ser krîza sûtemeniyê û rewşa sektora sûtemeniyê li Kobanê, Hevserokê Rêveberiya Sûtemeniyê ya bajarê Kobanê Birêz Nebo Temo her ji Kobanê li gel me ye, mêvanê me ye. Kak Nebo tu gelekî bi xêr hatî. Spas tu mêvanê Rûdawê. Sax bî. Ew krîz û qeyrana sûtemeniyê ya li Kobanê derketibû hîna berdewam e, gehiştiye kwî derê, sedemên derketina krîzê çi bûn? Destpêk, Destpêkê em spasiya we dikin. Tu bi xêr hatî. Niha bi rastî rewşa sûtemeniyê li Kobanê berî va aloziya çê bibe Me mazot ji me re ji Milî Cezîrê dihat Kobanê. Rojane rojek erê rojek na 20 serî ji mazot ji me re dihat. Hesebî hacetê bajarê Kobanê me dixwast ji me re dihat. Çi benzîn dibe, çi mazot dibe û çi em bê qenînê xazê dibe. Lê rewşa dawî ku çêbû dorpêça ser Kobanê çêbû, aloziyeke pir mezin li Kobanê çêbû. Hûn jî dişopînin. Bi rastî mesela mazotê em bêjin ewa jiyanê ye. Wek bi erebî dibê eseb el heyat e. Bi rastî em ketine rewşekî pir yanî me pir zehmetî di vê fetreyê de kişandin. Bi taybetî jî tedî Kobanê dorpêç bû, mazot tune bû, me bîtirî ew mazota hanê ku li ba me heyî, me bîtirî kire xizmetê çi? Xizmetê aşan, firnan, tenduristî û belediyatan. Û em ketin yanî di rewşa dawî de gihîştîkî di astekê de ku mazot nemînê ji bo firnan û aşan. Lê piştî ew îtîfaqiya hanê hatî çêkirin, Sê çar carine mazot ji me re tê Kobanê. Ê lê têrî Kob têrî Kobanê niha nake. Ji kwî derê tê niha? Yanî her ji navçeya Cizîrê yan ji Helebê mazot û benzîn derbas dibe? Na, ji navçeya Cezîrê ji me re tê. Çend caran çend caran hatiye şandin heta niha? Ji navçeya Cezîrê ji me re tê, ji deng çû. Bes têrî Kobanê nake yanî. Hacetê Kobanê nake. Çi qas digihêje we kak Nebo? Yanî ji bo ku zelal be her cara ku ji we re tê şandin ji navçeya Cizîrê çend litrên mazotê û çend litrên benzînê digihêje we? Niha yanî me got berî vê ew ê hacetê Kobanê çi bû? Yanî rojane teqrîben te digot rojek erê rojek na 20 serî ji me re datin. Ê niha car hê 10 riyan 15 riyan 15 serî ji tên 20 serî ji tên têrê nakê. Te dî va jî têre milet nakê. Te dî em jî saziyekî xizmet de ne. Milet serdonê me dike. Mesela niha te dî bihar e. Mazot pir gerek e. Meselen em ji we re bêjin li pêşiya me patos, hesade hene li Kobanê belkî tê naskirin. Li pêşiya me niha îsal baran e pir bû nêv daran cot gerek e. Bihar e bîstan mazot pê gerek e. Yanî em pir astengiya dikişînin ji ber ku bînê em dixwazin mazot nagê me. Yanî hetanî em pir dirêj dikê heta digê me. Va jî dêlî em pir Pir êşikê bikişînin. Baş e. Tiştekî din heye kak Nebo yanî ji ber çi nirxê mazotê û benzînê sûtemeniyê buha bû bo her litrekê 5650 lîre derdora 70 sentên Emrîkî ye dolar eger ez bawerim yanî di vê derdorê de ye. Çima nirxê xwe bilind bû bi taybetî hinek welatî gazinan dikin? Rast e, belkî berî vê bihabûnê berê bi 5650 em bên perê Sûrî bû, lêrê Sûrî. Niha piştî ew îtîfaqiya tê çêkirine û rûnişkandina di navberî Sadkobê û hikûmeta demkî de çêbûye, bi hevdu re gihîştine îtîfaqekê ku mazota her were firotin bi 75 sentan. Va jî dêlnê yanî hîn yanî gelê me îşê bir pir bikişînê. Bes haliyekî jî tedî berî ku litra mazotê rabe 75 sentan me car hebû 18 kaziyan bi hevdu re belat kir. Ezmeke pir mezin hebû û me tedî Kobanê jî di wextekê de pir dorpêç bû. Va ji delîlê ezmeke pir mezin di nav gel de çêbê. Sebeb çi bû? Ferqî mabênê me û cê hikûmatê ferq hebû. Hinek kes yê hanê em bêjin ticaretî dikin vê jî hîşt ku milet pir yanî ser kaziyan kom bibe. Niha buhayê benzîn û mazotê li hemû gaziyan, li hemû benzînxaneyan wekî hev e? Niha ê li herêma me em bê li Kobanê wekî hev dê ye. Mesela mazot a her tê firotin 75 sentan, benzîn jî wek berê maye. Benzîn va bîtirî belkî sê meh ne heta niha du serî je tenê ji me re hatin, di vir de jî benzîn pir kêm tê. Benzîn jî hîn sehra berê 5650 ye. Belê. Baş e. Niha weke rêveberiya we, rêveberiya sûtemeniyê li Kobanê, ti peywendî di navbera we û rêveberiya enerjiyê ya taqa ya parêzgeha Helebê ya hikûmeta Sûriyê çêbûye? Na heta niha tiştek çênebûye. Heta niha em mazota xwe ji Milî Cezîrê ji me re tê. Peywendiyê me bi wan re hene. Belkî me pir caran me gotî êşa Kobanê, dorpêça wan ê ku hatî çêkirin, me çiqas digot em jî me ji we re hazir kiriye rê tune em bînin werin. Em pir astengiya di rê de dibînin. Niha rewş ku bîna berê bê rojekê erê rojekê no me digot 20 serî ji me re tê. Ê niha rewş ne wa ye deh riyan, 15 riyan carê 20 riyan mazot ji me re tê û tê tîre milet nake. Ji bo ji bo demcê ji bo entegrasyonê ti peywendî bi we re hatiye kirin ji aliyê hikûmetê ve weke rêveberiya sûtemeniyê li Kobanê? Na heta niha tiştek nehatiye kirine. Ez dixwazim tiştekî bîr bixim tedî berê me mazot li li her kesekî bela dikir. Hetanî meselen va makînê hanê me alîkarî milet re dikir, mazotê hanê me ê xedemî vê re dibêjin. Bi 525 katan me didayekê bas ku ji Kobanê çûne Helebê, çûne Şamê, çûne Cezîrê alîkariya wan dikir. Benzîn werga me her 425 bû. Niha wan mazotê xedemî em nikanin bi me geyanîn. Mazot tune, rê tune me gê ku em careke dînê milet re kîn. Va jî êşeyê digînê milet gişkî. Me got jî li pêşiya me Baxçe têne çandine, dar hene, patos hene. Hacetê me heye lê mazota tê têrî me nake. Va jî êşê yanî dêlînê ku em êşeke pir mezin bikişînin di vî alî de. Baş e. Wekî din baş e kak Nebo. Min behsa demcê kir ji ber çi te got heta niha peywendî di navbera we û rêveberiya ya enerjiyê ya taqa çênebûye ya hikûmeta Sûriyê. Rast e. Hîn çênebû. Çend karmendên rêveberiya sûtemeniyê li Kobanê hene? Em niha zêdetirî 35 endamê me hene. Û soz bo hatiye dayîn ku hûn hemî bêne damezrandin li gorî rêkeftina 29 Çileyê? Niha heta niha tiştek ji me re nehatiye. Gor ê me ew kirî ku wê heval li ser karê xwe bimîne, wê karê xwe berdewam bikine hetanî ku deme çêdibe. Baş e. Li herêma Kobanê bi giştî çend benzînxane hene, çend gazî hene û çend ji wan di bin îdara rêveberiya we de ye ya sûtemeniyê? Berê em bêjin tedî herêma Feratê bû, Kobanê bû, Sirrîn bû, Çelebiyê bû, Eyn Îsê bû û Qenayê bû. Niha tedî pir cî ji dest me çûn. Berê pênce gazî me hebû, pênce gazî li Kobanê herêma Feratê hebûn. Niha ê dest me de Dûrê 25an heye. Baş. Wekî din eger bi bi reqem bi hejmar tu ji min re bibêjî rojane herêma Kobanê pêwîstiya xwe bi çend litrên mazot û benzînê heye? Te dî me got berê Kobanê piştî Eyn Îsê û Sirînê wana çûn. Niha hacetê me tew hindik yanî rojane şeş serî ji mazot gereze bi Kobanê yê. Şeş. Şeş tankerên mazotê. Erê, her yek jî teqrîben her tedî serîceke mazot e, dora çel tonî ye. Belê, belê. Û ji wan ji wê hejmara pêwîst çiqas derbas dibe rojane? No tedî ne bêlî kîngokê derbas be. Yanî carê 10 rîyon dirêj dike, carê 20 rîyon dirêj dike, carê 15 rîyon dirêj dike. Niha cergî Kobanî dorpêçkirî heta niha çar carine digê me ye. Çar carine bes. Baş. Gelekî spasiya te dikim birêz Nebo Temo, Hevserokê Rêveberiya Sûtemeniyê ji Kobanê. Em jî spasiya we dikin ku va derfeta da me. Silav û rêz. Tu gelekî bi xêr hatî.